Temaşevanê me yê qedirbilind, êvara we bi xêr. Bernama derbasbûyî de mijwara qala Selheddînê Eyûbî û Bediüzzeman Mele Seîdê Kurdî kiribû. Niha jî dora Feqiyê Teyran û Melayê Cizîrê ye. Navê Feqiyê Teyran Mihemed e, navê Melayê Cizîrê jî Ahmed e. Feqî Teyran di sala 1549 li gundê Varezûza girêdayê bajarê Miksa Wanê de hatiye dinyayê. Navê bajarê Miksê bi tirkî danîne Baxçesarayî. Melayê Cizîrê jî di sala 1568 de di bajarê Cizîrê de hatiye dinyayê. Melayê Cizîrê şaîrê dîwanê bû, dîwana Mîrê Cizîra Bota bû. Feqiyê Teyran jî şaîrê xelqê bû. Di nava xelqê de pir gerga bû, ji ber wî navê wî yê dinê jî danîbûne Feqiyê Gerok. Zimanê Melayê Cizîrê nazik û nazelîn e lê zimanekî giran e. Merivê ku zimanê Melayê Cizîrê baş fehm bike divê erebkî, fariskî û tirkî jî bizanibe. Zimanê Feqiyê Teyran zimanekî sivik e û zelal e. Feqî Teyran û Melayê Cizîrê dostê hev bûne. Gelek cara hatibûne ba hev di medresa de bi helbestê xwe ve leç kirine. Evîn di jiyana meriva de gelek cî girtiye, bandora wî li ser meriva çêbûye. Pisporê evînê di serî de mezinê me Kurda Feqê Teyran û Melayê Cizîrê ye. Ez ê ji we re derê xezîna vana vebikim, em bi hev re herin ser xezîna vana mêze bikin. Evîna xwedayî yanî evîna îlahî û evîna mecazî yanî evîna beşerî di Dilê Feqê Teyran de û di dilê Melayê Cizîrê de heye. Di serî de evîna mecazî ve dest pê kirine, di awgê de jî derê evîna Xwedayî vekirine, ezameta Xwedê dîtine, hemû tiştê xwe bi Xwedayê xwe ve girê dane, ji bo Xwedê feda kirine. Evîna mecazî bi piranî dilê Feqê Teyran de rewşa tebîetê heye. Ava çem û kaniyan, deşt û zozanan, kulîkê reng bi reng di nava mêrg û çîmenan, teyr û çivîkên li ser şaxê daran, Tebîetê de çi heye têkiliya xwe bi wana ve rind tasvîr kiriye, dinya me fireh kiriye û dilê me de hêşîn kiriye. Evîna mecazî di dilê Melayê Cizîrê de bi pirranî keçikên pir bedew û pir xweşik henin. Hêlekî porê keçikê bigire eniya wê Çav û biriyê wê, bijangê wê, rûkê wê, pozê wê, lêv û diranê wê, xefxefka wê, zend û milê wê, sing û berê wê, xişrê li ser wê, bejn û bala wê, ez zêde dirêj nekim, heta pêçê neynûkê lingê wê gelek baş tasvîr kiriye aniye ber çavê meriva. Ez ji we re dibêjim. Ji bo horiyê Fîrdewsê yanî ji bo horiyê cenetê neçin li cihê dûr negerin. Ew horiyê ku hûn dixwazin wa di xezîna Melayê Cizîrê de heye. Xezîna van her du mezinê me Kurda gelek giranbiha ye, têra me hemûya heye. Kîjan me here ser vî xezînê hanê em destevala nazvirin. Bernama me îro dawî bû. Roja şemiyê dehê êvarê de dîsa em bi herin ser xezîna Feqiyê Teyran û Melayê Cizîrê. Ez bi kêfxweşî hêviya we disekinim. Bi xatirê we.